Belê em wek Dêra Agirê Giyanê Pîroz ya Kurdî li Almanya û em wek Kurd û Kurdên Mesîhî roja zimanê Kurdî em li we û li xaka me Kurdistanê pîroz dikin. Wek ku pirtûka pîroz ji me re dibêje ku hemî mirovên li ser rûyê erdê bi yek zimanî diaxivîn. Û gotinên wek hevdu digotin. Lê mirovan xwest ku qûleyekî ava bikin, yanî mirovan xwest ku bircekî ava bikin ku serî wê bigihîşê ezmanan. Yanî mirovan xwest ku xwe di ser Xwedê re bigirin. Yanî mirovan xwest ku xwe ji Xwedê mezintir bibînin. Lê ev yek ne li gor dilî Xwedê bî. Rabî Xudan got, Werin em dakevin xarê, werin em dakevin jêr û zimanê wan tev li hev bikin. Ku bila ji hevdu fêhm nekin. Bi vî awayî Xudan wan li ser rûyê erdê belav kirin û avakirina bajêr sekinand. Ji bo vê yekê navê Bebîlonê dan bajêr yanî ji bo vê yekê navê Bebîlonê li bajêr danîn an lê kirin. Ji ber ku Xudan zimanê hemî mirovan li wir tev li hev kir û Xudan bi ser hemî rûyê erdê ve belav kirin. Yanî Xwedê hewlo li ser hemî rûyê erdê ve belav kirin. Îcar ev zimanê kurdî ê şêrîn û bedew Xwedayê erd û ezman çê kiriye wî daye me. Yanî Xwedayê ku erd û ezman çê kiriye wî ev ziman kirî devî me, vî zimanî şêrîn û bedew ku em pê biaxivin, pê binivîsînin, pê mêj û lavayên xwe bikin, pê mizgîniyê belav bikin. Belê, ji ber ku hev diyarî ji Xwedê de ji me re, hevo ziman bi xwe diyarî ji Xwedê ji me re, ji me jî tê xwestin em lê miqayît bin. Wek ku tu çawa li qişkên xwe, li zarokên xwe miqayît e, li malê xwe tu miqayît e, wisa jî dibê em li vê zimanî xwe yê şêrîn û bedew lê miqayît bin. Belê, îcar hemî netewên dinyayê zimanê wan hene û em jî wek Kurd zimanê me jî Xwedayê erd û ezman daye me. Yanê Xwedayê erd û ezman çê kiriye hev ziman daye me. Belê di vê rojê de ez mêj dikim ji Xwedayê xwe Îsa Mesîh re ku Xwedan çavên me, hizrên me tevahiya vebike ku em baş zimanê xwe têgihîşinê, em baş bi zimanê xwe deng kin, biaxivin. Ku ez mêj dikim jî ji Xuda Îsa Mesîh hemî şevreşî û hemî tarîtiyên yê ku hatiye ser hizrên me, hatiye ser çavên me, ku Xuda li ser me wê tarîtiyê rake ku em bi rêk û pêk baş em bi zimanê xwe biaxivin, binivîsînin, deyn bikin û Xudan di vê rojinê dawiyê de jî Pirtûka pîroz hev pirtûka pîroz bi zimanê kurdî ji me re çê kiriye, bi riyê kesên pîroz, bi riyên kesên ku ji Xudan hez kiriye, hev ziman hat bi hev pirtûk bi zimanê kurdî hat wergirkirin. Îro em dikarin bi serbestî li dêrên xwe, li malên xwe em bi zimanê kurdî biaxivin, bixwînin. Belê îcar roja zimanê kurdî em wek kurd û kurdên mesîhî li we û li xaka me Kurdistanê pîroz dikim û ez ji Xudan dixwazim Xudan we pîroz bike û biparêzîne bi navê Xuda Îsa Mesîh. Emîn.